Ji wê derê ku tu piyê xwe derxe. Ha ev jî li cem e. Alo. Alo. Belki lisede durga. Abla öyle ya. Yani ilk ileride ilk. Arkadan hadi. Telefonu abi bedengi yeter. Bedengi çıkıyor. Ses. Ses değil. Ne bu değil. Ne bu değil. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd pasın her şivi Allahi Rabbin Rabbi aleme ya. Salat ve selamı Xuda li ser peygamberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu ve selam û li ser malbatê wî hêja û heval û hogirên wî godiriya Xuda de cîhat û xebat û berxwedan kirina. Û li ser çiqayê gulpey rêç û şopawan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşewana, gelî xwişk û birayên hêja, Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hûn tev de bi xêr hatin ser çavar hatin ehlen ve sehlen. Gelî temaşewana bila xêra we bê. Bi xêra xwe bê weşana zindî parve bikin û ji hevalê xwe re bişênin û pirsê we jî hemin kerem bikin pirsê xwe jî binivîsênin. Gelê temaşevana vanê TikTokê û yê li ser Facebookê ku em vê weşana zindî dikin bila xêra we bê hûn jî parve bikin. Belê. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Pirs hene nînin em mêzênin di TikTokê de aleyküm selam serçavar ehlen ve sehlen. Belê gelî temaşevana. Em ê çend ayeta bibêjin ka heta ku pirsê we çêbibin. Sûretê Maîda ayeta 67 û berdewam em ê çend ayeta înşallah em ê bêjin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhar Rasul. Hey Resulê min yani Xwedê Teala ji Muhammed aleyhissalatu vesselam re dibêje Belliğ ma unzile ileyke min rabbika Ew tişta ku ji cem Rabbê te ew tişta ku ji cem Allah Teala ji te re hatiye nazilkirin ku Qur'an e ev kîtab teblîg bike. Bê ji cem Rabbê te çi ji te re hatiye wê tiştî teblîg bike. Ji însana re, ji mirova re bibêje. Yanî hemû tiştî. Negotibe ez ê tişna bêjim û tişna nabêjim. Weke van alimê Yehûdiya û Filaha ku berê çi dikirin? Hinek ayetên Tewrat û Încîlê diveşartin, hinek eşkere dikirin, hinek eşkere nedikirin. Ya Muhammed tişta ku ji cem Rebbê te ji te re hatiye bi timamî teblîg bike. Ve in lem tef'al heger tu vî tiştî nekê yanî tu bezê hineka ayeta bêjim û hineka veşêrim fema bellexte rîsaletehu naxwe hingî te rîsaleta wî te teblîx nekiriye masaja Xwedê Teala weke resûltî heqê wê te naniye cih Wallahu ya'simuke minen nas muhaqqaq wê Xwedê Teala te ji insana biparêzê Inna Allah la yehdil qewmel kafirin Xwedê Teala komela kafira ti carî hîdayet nakî. Naxwe heta Pêxember aleyhissalatu vesselam li heyatê bû. Tişta ku ji cem Rebbê wî ev Qur'ana ku jê re hatiya hemû teblîx dikir. Ayet hemû eşkere dikirin. Yek ayet jî nediveşart û nedifirot. Ê piştî wefata Pêxember re aleyhissalatu vesselam Pêxember jî her wekî ku gotî alim warisê min in. Pêxembera di pey xwe re zêr û zîv mîras nehiştiya. Mîrasa pêxembera çi ye? Ilm e. Evan ayetê Xwedê ne. Dibe ku naxwe êdî alim warisê pêxembera ew jî wan tiştê ku Xwedê Teala gotiya di Quranê de û hedîsên pêxember aleyhissalatu vesselam dibe ku hemû eşkere bikin. Wextê ku alim hinek ayetan bêjin û hineka veşêrin, tişna bêjin û tişna nebêjin, yan hinek hedîsa bêjin û hineka nebêjin, ev hingî. Nebûne alim warisê Îslamê û pêxember, ew bûne Bel'em. Dibin weke wan alimê filah û yehûdiya ku ayetê Xwedê Teala difirotin, diveşartin ji însana ji bo menfîeteke dunyewî difirotin. Dibe weke wan. Avanê wilo jî Rebbê alemê dibê zikê xwe dadigirin ji agir. Erê. Got dûr bê dikarê masê nêzîk bike. Baş e. Belê gelê temaşevana. Pirsine TikTokê hebin. Seyda hevalek bêjê ma dikarê ser berdanê piçekî xeber bidê. Belê di behsa berdanê de yanî êdî ez çî mesela berdanê bikim? Ana vêga berdan ne tiştekî xweşik û spehî ye. Dema yanî çi qonya de karin hevdû berdin Seyda? Vêga berdan ne tiştekî xweşik û spehî ye. Lê wexta ku mecbûr çêbû jin û mêr êdî lev nakin, pev nakin. Wê bibe sebebê ku fitne û fesadî û pevçûn û şer û herro şer û û dilmayîn û nexweşî û fitne û fesadiya êdî ya qenc. Ha beriya wê bila hekemek ji malbata mêr yek ji malbata jinê lev rûnin. Heger dilê wa û feslê hebe wê xwe teala tewfîqê bike navbera wan de wa lev bênê hejêkirinê û ulfiyetê bike navbera wa de. Wexta ku lev nehatin ya baş ew e ku hevdu berdin, wê xwe teala derikê xêrê ji zilam re jî vekê û ji pîrekê re jî vekê. Û wexta ku zilam pîreka xwe berda ew zêrê pîrekê hemû ji pîrekê re ne. Lê wextê ku pîrek dawa berdanê bike bê îllah ez dixwazim tu min berdê û ne bi dilê zilama êdî hingê ew zêr ji pîrekê re nakevin, zilam karê wa zêra nediyê de. Lê ku bidiyê de jî ew êdî ji camêriya xwe didiyê de. Dema keçikê hevalê me hene gunhê me çi ye Seyda? Keçikê hevalê we hene. Hûn jî hevalê wa keçikan e. Ma keçik yanî bê riza wê bi we re hevaltiyê kirin. Guneh ji te re jî heye û ji wê keçikê re jî heye. Bê nîkah kurik û keçik bi hev re hevaltiyê bikin ev heram e. Ev çûndina hê hindo hindo çûndina baskî zinayê ve ye. Ew hevdîtina wan, pevre xeberdana wan, bi tenê mayîna wan, destdana wan evana çi ne? Sebebiyatê ku hindo hindo nêzîkî zinayê dibin. Heram e guneh e yanî. Çima keçik bi te re hevaltiyê dikin? Tu jî weke wan yî heta tu bi te re hevaltiyê dikin. Got tu rê ji wan re nevekî keçik nayên hevaltiyê bi te re nakin. Keçik jî got rêya kurika li xwe nevekê kurik pê re hevaltiyê nakin. Ew keç ew kurik jî got rê li keçika nevekê keçik nayên pê re hevaltiyê nakin. Her du weke heve pîs in heta got vê pîsîtiyê bi hev re dikin yanî. Ka di heddê xwe de vana. Ka bila ev keçik bi edeb û terbiye bi heya û fêhtî û şermî bê, bê ma kurikek wê werê karibê bela xwe lêdê an na. Ka bila ev kurikî ji xwe re î sakin bê, î ney bê edeb û bê heya bê, ka bê ma keçik wê karibê bi dora wî ve herê an na. Belê. Zêde bê hin hevdû diberdin jî peyra dîsa pevre dibin ma hikmê çi ye? Rêga berdan heta sê neqla heqê berdanê heye. Sê neqla û şûn de ku jina xwe berda hew karê pê re bizewicê. Lê ku bi carekê bi du cara berda bê karê dîsa li jina xwe karê vegerê karê pê re bizewicê. Heger sê heyz û piştî wê berdanê re sê heyz û sê paqijî pîrekê derbas kiribin hingî dibê ku nîkaheke nû bê. Lê ku sê heyz û sê paqijî derbas nebûbê Ku bixwaze karê bê miltê xwe vegerandî ava dîsa lê divegerê. Ebu Hanzala û Alparslan Quytul van her du alima ez tewsiye dikim ji xwe li wan guhdarî bikin, temaşe bikin, alim ne wilo ne ku heqîqeta têne ziman. Heqîqetê ku kes nayêne ser ziman ev her du alim û çendekê weke wî evana têne ser ziman. Lê van alimê din hemû bel'em in. Van alimê meşhûrê ku nayêne ser televîzyona û bi milyona taqîbçiyê wan hene, ewana bel'em in. Zehfê ayetê Xwedê Teala diveşêrin. Gelek hedîsan diveşêrin. Ê ku newê ser hesabê hineka wan meqes dikin, wan sansor dikin. Lê ava Ebû Henzala û Alparslan Quytul evana heqîqetê ku kes nayêne ser ziman ew dibêjin. Lomanê her ro di hebs û zîndana de ne û di mehkema de ne. Gelek alimê ji wan xwerttir hene ne ku nînin. Ewan alima ji wan xwerttir û zanetir in jî newêrin heqîqeta bêne ser zimanê û her roj ser televîzyonan e navê wan nehewce em bêjin bi milyona taqîbçiyê wan hene. Erê evana bel'em in. A gelek ayetê Xwedê diveşêrin, difiroşin. Belê. Pirs hebin. Bi xêra xwe ji me re bêjin. Nexêr berdan di destê ne pîrekê de nîne. Yanî jinik bê min mêrê xwe berda min xwe ji te berda çênabê. Ha ancak pîrek di deverna de karê dawa berdanê bike. Mesela mêrê wê dîn bê karê xwe jê bidê berdan. Mêrê wê Nexweşîke pîs pê re hebe karê xwe jê bide berdan. Nexweşîke ku wê zanibê derbasî pîrekê bê. Mêrê wê înnemêr bê, ji mêranî ketibê pîrek karê xwe jê bide berdan. Yanî ha tiştine wilo hene karê xwe jê bide berdan. Yan mêrê wê zalim e, zulmê û neheqiyê lê dike. Her roj sewrek lêdan lê dike. Xwarina wê, vexwarina wê û cilê wê îhtiyaciyê wê kêmayiyê têxê de. Ev pîreka wilo karê xwe jê bide berdan, dawa berdanê bike. Erê. Dibê ez carna hindik para li erdê dibînim ez dime vayê ku dixwazin. Ma baş a nas. Ya perê got li erdê dîtin. Heger perekî bêqîmet bê tu karê bixwî. Tu dixwazî bixwe tu dixwazî bide xelkê. Watê ku pereyekî bi qîmet bê tiştekî bi qîmet bê dibê ku tu heta salekê li xwediyê wî bipirsî. Piştî te xweyî dît te dît. Te nedît tu dixwazê bixwe û tu dixwazê Hinê ne jê re. Tu bixwê jî roja ku xweyî xuya kir divê ku tu bidî dem. Ya yek li vê dê di Facebookê de dipirsê dibê pîreke dîndar e. Ma van vîdeoyê di înternetê de hûn mêzênê ma guneh an na? Yaw çi vîdeo? Heger vîdeoyê îslamî bin, behsa dîn bikin, vîdeoyê dînî bin, ne haram a. Lê ku fehş û çepal û pîs û rût û tazîbûnê bê, reklama zinayê bê, evane haram a. Evane haram a. Fêm bû? Suretê Nîsa gotiye ma çend ayet e? Suretê Nîsa ka em ê mêzin. Beret bi bavê min nahêle ku cam mala bavê xwe re biştexile. Ama bê iznayê çêb tê. 176 Suretê Nîsa 176 ayet in. Belê. Dibê bavê min nahêlê got diya min herî mala bavê xwe re biştexilîne no. Herî mala wê. Ya ana zilamekî got jina xwe qut bike ji malbata wê bê neçe mala bavê xwe neçe mala diya xwe neçe mala birayê xwe mala xwe yê xwe ev ya heram e guneh e. Yanî zilam jina xwe ji aqrebayê wê qut bike bê pêre neştexile ware neştexile Û neçe mala wa, wa jê qut bike ku ne stû zilam de ya. Lê û piştî ku zilam got, êdî bila pîrek jî neçe. Gava ku bê neçe mala bavê xwe bila neçe. Got herê pê gunehkar dibe. Lê ev zilam heqê wî nîne ku neçe. Gava ku bê neçe mala bavê xwe bila neçe. Got herê pê gunehkar dibe. Lê ev zilam Heqê wî nîne ku jina xwe ji mala bavê wê qut bike. Lê wextê ku got neçe jî bila neçe gunehî di stû zilam de ye. Fêm bû? Dibê keçik bi zorê bela xwe li me didin. Deka here lo got keçik bela xwe li me didin ya. Çima keçik nayên bela xwe li min nadin? Got bela xwe li me didin. Tu jî weke wan yê heta gotên bela xwe li te didin. Tu rê ji wan re nevekê, tu sinyala ji wan re nekê, tu pasa navêjî wa wê çi bên bela xwe li te bidin. Tu jî yekî weke wan yî rêya xwe te de dibînin. Ka efendî ba, ka bi namûs ba, ka bi heya û bi edeb û terbiye ba, derî li wan re neveka. Got keçik tên bela xwe li me didin bi zorê. Nexêr, ev ne mesele ye. Di nava li mêjê de destmêjayekî bişkê xira bibe ew li mêj betal e. Divê ku herê ji nû ve destmêj bigire û were yanî. Heqê dê û bava çiqas e? Heqê dê û bava ferz e. Piştî heqê Allah Teala re piştî îbadetê ji Xwedê re divê ku em îtaeta dê û bavê xwe bikin di tiştê qenc de û ji wan re baş bin. Heger dê û bavê te herdu yan yek ji wan bi îxtiyarî gihane te li cem te îmma yeblugenne indekel kîbera ahaduhuma û kîlahuma. Fela tequl lehuma uffin. Heger dê û bavê te her du yan yek ji wa bi pîrîtî gihane li cem te pîr bûn, ji wan re nebe of jî. Mezin ev ayet çi dibêje? Dê û bavê te her du yan yek ji wa bi pîrîtî li cem te gihan. Li cem te pîr bibin. Naxwe heqa ku dê û bav, mezin ev ayet îşaretî zehf nuqteke muhîm dike. Heqa ku dê û bav li cem zarwê xwe pîr û kal bibin. Ka niha çilo ye? Kes zaro dê û bavê xwe li cem xwe qebûl nake. Yan dê û bav bi tenê a bi tenê ne li deverekê pîrîtiya xwe derbas dikin. Yan jî avanê memûr zehfê wana Dê û bavê xwe dibine huzûrsiz evê mala bêhuzûr ew mala ku dewletê te ji kal û pîra re çêkiriya. Yaw heqê dê û bavê te ku li cem te bin. Fêm bû? Xwe teala dibê dê û bav li cem te pîr bibin. Ê niha dê û bav ne li cem zarokê xwe pîr dibin. Zaro qebûl nakin ku dê û bav li cem wan bê. Li cem dê û bavê xwe namênin. Ji xwe bûk ji binî qebûl nake dibê bila bavê te û diya te ne li vir bin. Ha. Yekê gotiye Bitcoin heram e. Belê, Bitcoin heram e, bi kêr nayê. Perekî xiyalî ya. Ew jî texlîdekî qumarê ya. Ew jî faîz e. Êdî yê ku heta niha ketiyê de em bibê perê xwe lê razandina bila wa perê xwe jê bikişênê. Tişta ku lê hatiye ser jî zêde bila wa jî ji wa re nehêlê bila bistênê û bila tewbe bike û wî perê zêde ku ji wa standiye bila bela bike li feqîr û fuqara û bila bes bileyîze înşallah wê Xwe Teala gunehê wî efû bike. Erê. Ez mana xewna nizanim xusrê nemêzin. Ya li pêşberî eynê tu limêj bikê limêja te çê dibe lê wextê ku êdî aqlê te hişê te ne li ser limêjê bê aqlê te di wê eynê de tu li xwe mêzênê tu li devera li tişta mêzênê êdî xêra limêja te kêm dibe ha limêja te temama çê dibe lê xêra wê kêm dibe. Fêm bû? Ka vanê Facebookê pirs hebin. Întîhar, însanekî ku xwe bikuje heram e, guneh e, qetla xwe dike stû xwe de. Ya ew dibê kul û derdê min hene, ez ê xwe bikujim deqene ji va derda xilas bibim. Temam, te xwe kuşt, tu ji derdê dinyayê te xilas bûyî. Ê mane êdî tê herê cehenemê, te cezayê qetla xwe kire stû xwe de. Te qetla xwe kire stû de êdî tê cezayê wê bikişênê. Êdî derdê cehenemê tê çilo derbas kê. Ê te xwe li vê dinyayê kuşt, te xwe xilas kir. Ê di cehenemê de jî tê karibê xwe bikujê. Tê di cehenemê de karibê xwe bikujê, xwe ji cehenemê xilas kê. Nexêr. Êdî bila derdê dinyayê bê, bila ne ceheneme bê. Qetla xwe nekin astû xwe de. Nexêr. Dibêje ma seqilê zilamekî û simbêlî wî got bêzê wan berdin gereke ez çawa bim jêkirina seqet bi ma. Vêga zilamek ku riha xwe bi timamî cilêt bidî de rût bike mekrûh e. Tiştekî ne spehî ye. Û simbêl jî got bê simbêlê xwe dirêj bikim simbêl wilo bikevine devê wî de. Ew jî tiştekî kirh û pîs e, çepel ye. Simbêl dibê ku ji lêvê derbas nekim. Paqij û temîz bê. Yanî ana bê çawa pîrek heqe ji mêrê xwe re paqij bê, temîz bê, xweşik bike, xwe xweşik bike, xwe bixemlênê. Mêr jî mecbûr e xwe ji jina xwe re, mêrik jî xwe ji jina xwe re paqij û temîz bike. Mêrê ku riha wî, simbêlê wî, pora wî nav guhê hev ketiya, simbêlê wî dikeve devê wî de, ê ya dilê jinê jî jê dixilê. Ya tu jina xwe wilo bibînî dilê te jê naxinê. Belê ê jin jî eynî bi wî şiklî. Jin jî dixwaze mêrê wê spihî bê, paqij bê, temîz bê, levhatî bê, bêhna xwêdanê jê newê, bêhna genî jê newê, bêhna xweş bila jê werê, pora wî, riha wî, simbêlê wî xweşik û temîz û paqij bê, şekirî bê. Yanî ev zilamê wilo yanî heqê wî li pîreka wî nîne. Ji xwe êdî got çixarê vexwe. Ev zilamê got çixarê navexwin. Ji xwe gunehê çixarê li dere ha. Ji xwe çixare heram e, guneh e. Zerara malê xwe dikin ji xwe guneh e. Ji xeynî wî dî wê bêhna pîs. Wê sibê heta êvarê heta serê sibê di berê jina xwe de bin eziyet û îşkenceyê wê bidine jina xwe. Ew jina ku mêrê wê bi vî miqamî bê bêhna çixarê pîs ji devê wî were ew jin karê di berê mêrê xwe de nerazî. Bila di berê mêrê xwe de nerazî. Gunehkar nabe. Seyda makyaj haram e. Makyaj ma heram e an na? Ya pîrekeke ku rût û tazî bê. Cil û qiyafetê wê ne li gorî Îslamê bin. Hemû devera wê ji xwe li derve ye wa taytik û maytika li xwe dike. Ya ji xwe pîrek bila behsa makyajê neke, bila nebe ma makyaj heram e an guneh e. Ê ji xwe ta rot û tazî ji xwe tu li derve yî. Zilam jî makyaj xwe dike. Ha de kap sekna. Na axlim makyaj ya pîreka. Zilam bêtir xwe dike. Zêda zilam jî birhê xwar dikin. Tamam de kap sekna. Em ê ne wir jî. Tamam. Zilam jî makyaj li xwe din. Min nizanîbû heta ne. Tamam em ê ne ser wir jî. Lê pîrekan nixumandî bê. Bê ma ez makyaj yanî dermana boyaxa moyaxa li xwe bidim çawa ye? Yaw heger ew xweşikatiya te, spehîkirina te, ew derman ji mêrê te re bê, xweşikatî û xemila te ji mêrê te tenê re bê ne guneh e. Lê got zilamê xerîb wê xweşikatiya te, kilê çavê te û dermanê te filanê te bibînin heram e. Û di nava wê makyajê de, di nava wan îlaca de, wa dermana de tiştê necis weke alqolê û tiştê pîs ê ji xwe hene ji mişka çêdikin. Ji baraza çêdikin, ji cenîn ew zarokê kurtajê. Wa zarokê ku textor kurtaj dikin ji wa zaroka çêdikin. Ev ya hingî necis e li mêş xwe tê de navê heram e guneh e. Û êdî dibê zilam xwe makyaj dikin. Ya zilam jî ku wan bi derman û mermanê alqolê û necis û tiştê wilo nav hev de bin ji wa re jî heram e guneh e. Erê ev at ya rişî. Yarişa hespa ev jî heram e guneh e qumar e. Îdia Seyda? Îdia hemû ferq nake. Di camiyê de xwendina dibêje ez diçime camiyê mala tê dawiya Fatîheyê de dibêje welat zalîm da rastiyayê kî je. Ya rast em bêjin wela zallîn. Ya rast ew em bêjin wela zallîn. Goma îşekî karekî nake dê dê bavê min hot bêjine min hore ku min wilo nekin ez heqê xwe xwe helal nakim. Ev gotineke ne xelet e. Min fêm nekir. Mesela cem bavê min tiştekî dibêjine me ka bika ez bêjim ez nakim dibe gotineke heqê xwe te helal nakim bi serê qederekê. Dê û bav cana zarokê xwe re dibê kurê min here filan deverê yan neçe filan deverê, filan tiştî neka, tu filan tiştî bikê ez heqê xwe li te helal nakim. Ma çawa ye? Yaw ew tişta ku dê û bavê te ji te re dibêjin heger tiştekî qenc û baş bê ne guneh bê tu mecbûrî biya wa bikê. Tu biya wa nekê Got bê em hingî heqê wa dikeve stû te de. Lê wextê ku tiştekî guneh bê, tiştekî guneh bê ji te re bêjin. Mesela dibê kurê min ka fayîzê bistêne tu memûr î ser fayîzê ji me re bistêne em ê xanikî xwe kirin. Tu dibê heyra ya dê ya bo heram e guneh ez vê fayîzê nastênim. Dibê ku tu fayîzê nekişênê tu qirê diyê ji banqê nekişênê em heqê xwe li te helal nakin. Ev hingî heta bêjin jî bêje biya wa neka. Heqê wa hingî nakeve stû te de. Lê tişta qenc û bay got bê neçe filan deverê neçe. Te herê tu pê gunehkar dibî. Dibêje bavê min rehmet kir em sê birana û du xweh. Dibê du biraya jê gola mîrasê nadine keçika. Belê. Yek jî dibê me yekî jî gomê din. Dibê ana ser wêne me hevdû daye mehkemê dibê got mehkeme ji me zilama hemû re bêxê. Em pê gunehkar dibin ya na. Mezena li gorî îslamê Wexta ku yek bimire, heqê keça wî jî, heqê pîreka wî jî, heqê xwehê wî jî bi yanî pîrek, heqê pîreka jî heye. Keça wî, kurê wî, heqê keça jî heye, heqê kura jî heye. Ku ev bira bêjin em heqê xweha xwe nadinê de, ev zulm e, neheqî ye, malê heram dixwin. Welew dewlet qanûna dewletê ji te re bixê jî, Xwedê ji te re lê nexistiye. Dîsa tu bixwê heram e ji te re. Ha li gorî îslamê tu bê ez ê mîrasê bela bikim, hingî du behra birayana, du behrê kurikin û behreke keçikê ne. Ha dibê ku li gorî îslamê êdî li welatê me em behra xweyê xwe nadinê de behra keça nadine wa, ev ya zulm e neheqî ye. Ev zulmeke em li xweyê xwe li keçê xwe dikin heqê wa jî heye. Dibê karanîna qirêdî qertî ku hûn di roja wê de perê Bide razandin me dîsa heram. Ana qirêdî qartî tu di roja wê de tu nehêlî ku faîz werê serê tu zirana wê nîne. Erê wala dîsa ya baş ewa. Hevalê Mahfûz dibê. Ya tu bebek jin û mêr helaliyê hebin ji ava jin û mêr tu bebek çêkin ne guneh e. Lê herin hêkê pîreke din bênin heram e guneh bi kêr nayê. Dibêje ku qedera me ji ewilî de hatibe nivîsandin bê çi di jiyana me de were serê me. Dibê ey nexwe tiştê ku têne serê me çima me pê mesûl in. Mesela mana qederê Xwedê Teala hemû tişt berê di qedera me de nivîsandiya. Belê mana qeder yanî Xwedê Teala pê dizanê. Zanê ku wê ebdê wî çi bike. Wê di kaînatê de çi biqewimê. Êdî ne ku wê nivîsandinê te mecbûrî kirina wî tiştî wê qencî yan wê xirabiyê dike. Ew dîsa Rebê alemê kiriye bin cizê îxtiyarî, tercîh kiriye destê me de. Gotiye dikarê qenciyê jî bikê dikarê xirabiyê jî bikê. Tu serbest î. Lê ez zanim ku ka tê çi bikê. Ew zanebûna Xwedê me mecbûr nake, dîsa mesûl em in. Weke niha ez zanim ku erebekek şiil bi sur'et tê divê cada here bi sur'et ser 150 hî sur'eta wê 150 ha. Û li pêşiya wê fetlonekeke zehf tûj, vîrajeke tûj heye. Ew ereba li ser wê sur'eta 150 hî wê vîrajê, wê fetlonekê xilas nake, wê qeza ke. Ez dibê ku ev ereba he wê sur'etê were wê qeza ke. Min ez zanim ku wê qeza ke. Û ereba Sur'eta xwe kêm nekir, wî şofêrî sur'eta xwe kêm nekir û qeza kir. Min ez zanim, ez zanim ku wê qeza kê. Ê na xwe êdî sûc bû sûcê min. Ê na xwe êdî min zanîbû ku wê qeza kê êdî ew zanebûn na xwe êdî sûcê min e. Nexêr. Êdî Rebbê alemê jî dibê ez dizanim. Ya negotiye ez te mecbûr dikim. Nexêr, qeder mane wê ne ew e ku yanî em ne mesûl in. Qencî, xirabî di destê me de ye, em bikin erê. Ma pora xwe hine bike, mêj dişkê, mêj tê dibê. Ya hine helal e yanî tu hine bikê ziran nakê. Hine ya reş bê, heram e ji zilaman re jî ji pîrekan re jî. Belê. Zilamê min êvara diçe û heta beriz va nayê malê ez çi bikim jî. Ya wela ma tê çikê ev zilamê wilo yanî zulmeke mezin li zarokê xwe û li pîreka xwe dike. Zilamê ku heta derengê şevê bimêne li derve li qehwa û êdî werê malê yanî zulmê û neheqiyê li jina xwe û li zarokê xwe dike. Kêr nayê. Ya werê malê jî bi zarokê xwe re û bi jina xwe re zeman derbas nake, naştexilê, civatekê nake, çavê wî yan televîzyonê de ya, çavê wî yan telefonê de ya. Dîsa yanî ev zilam heqê pîreka wî û zarokê wî dikeve stû wî de. Divê ku zilam li mala xwe bê, nav zarokê xwe bê, cem pîreka xwe bê, zeman bi wan re derbas bike, bi wan re civatê bike. Erê. Ma yekî got di kezebaya reş de birînek hebe û nexweş bê, ma got rojî negire çê dibe. Ya însanê got nexweş bê, nexweşiya wî musade neke ji rojiyê re, yanî rojîgirtin jê re zerar bê bila negire. Êdî her nexweş bi halê xwe zanî. Got zanibê nexweşiya wî yanî rojîgirtin wê nexweşiya wî zêde ke tamam bila rojî negire. Kat wê bi xêra xwe wê pencereyê dî ne bes em negirin. Dibêje kemaça. Kemaça ya ne kemaça tenê tembûr, dahol, zirna ev aletê muzîkê hemû heram in guneh in. Ji xwe êdî wextê ku pêra. Erê. Yek dibêje ma ji bo ku rizqê min ho zêde bibe duayek heye ho bike. Ya Be ya Rebî rizqê min fereh bike. Ji xwe re dua jî bike û dibê go mihov sileyê rehmê bike, sileyê rehmê û qenciya li dê û bava ev li ser WhatsAppê li min digerê. Li qusûrê nemêzên ez jî di weşana zindî de ma. Heger hûn di weşana zindî de li min temaşe dikin, gelî hevala li min negerin. Ez di WhatsAppê de ez nikarim niha telefona vekim. Ez canî yayînê de ma. Ez di weşana zindî de ma bi xêra xwe li min negerin. Ez hêvî li we dikim lave dikim hûn li min negerin. Ew ê gerin ez digirim ê gerin. Ez digirim ew ê bigerin. Erê gelî temaşevanê Facebookê maşallah bû 224. Bi xêra xwe parve bikin. Paylaşme bikin. Ew 220 heb. Hema her yekî ji pênc hevalê xwe re paylaşme bikin. Ji hevalê xwe re bişênin. Erê. Dişa xwe destlimêj dikeve. Ya destlimêj ji dişa me dişkê. Zilamek û dişa xwe ji hev re xerîb in. Destmêja wa ji hev dişkê. Welew jina wî hazir jî bê. Destmêj dişkê. Erê. Malayê Mekkeyê hemû dibêjin wala dalîn. Ya ne malayê Mekkeyê, malayê dunyayê hemû jî dibêjin wala dalîn ne weke wa ye, xelet in. Ya rast wala walîn, ne bi serê ziman, di hêla ziman û dinanê kursiya. Qiralê Siûdî Erebîstan Misliman e. Ya ne qiralê Siûdî tenê. Qiralê hemû dewletan. Evan dewletê Rojhilata Navîn hemû jî qanûn û nîzamê wan. Anayasa dewleta wan xeyrî îslam a. Kesê ku vê qanûnê anayasa ji xwe re qebûl neke hemû jî ji çarçeva îslamê derdikevin. Yek dewleta îslamê niha nîne. Hemû laîqliq û demokrasiye û komûnîzm û sosyalîzmî ye. Fêm û gelê temaşevanan. Kesek ku hefteyê va heşteyê va ji derve bimêne nîkahê dikeve. Ya zilamê ku şeş heft heyva ji jina xwe dûr bikeve welew salekê deh sala jî jina xwe dûr bikeve nîkah xira nabe, nîkah betal nabe lê belê guneh e. Ev zilam dibe ku zêdê şeş heyva çar heyva xwe ji mala xwe xwe ji jina xwe xwe dûr neke. Ha wextê ku bi riza jinikê bê miqdarekî ser vê miqdarî de jî karê lê dîsa di vî zemanî de ya baş ew e ku mêr xwe ji jina xwe zêdê çar pênc heyva xwe dûr neke. Wextê ku zeh mecbûrî bê. Dayik dibê ez mêj dikim lê carna heyvê du cara wa ez biya şeytên dikim jehrê dibixwim. Îçkiyê dibixwim. Yaw temam tu li mêj dikê li mêja te meqbûl e. Lê tu Iraqê dibixwê ew Iraq jî gunhê wê ji te re heye. Yek dibêje tê de ma Tu dikarî ji me behsa tewhîdê bikî? Belê em ê behsa tewhîdê bikin. Yek li vê dê dipirsê TikTokê dibê bi kiras û nizam çi govendê kurdî. Pîrekê bi va kirasê fîstanê kurda çine govendê ma çawa ye? Ya welew bi çarşefê jî herê. Pîrek bi çarşefê jî herê nav zilama de govendê bike haram e guneh bi kêr nayê yaw. Ma ev pîrekê bi kiras bi fîstan Ê xweşkatiya wa dîsa hemû li derve ye. Ê xweşkatiya wa dîsa hemû li derve ye. Ya welo bi çarşef jî bê. Herê ne wa zilama de bireqsê herama. Mêzina Rabbê alemê dibê bila lingê gava pîrek birê ve çûn bila lingê xwe bi ji deh li erdê nexin. Teperepa lingê wan bila newê. Hêdî ser wê erdê bimeşin. Weke ku pêl hêka bikin. Welo teq û req û tep û rep lingê xwe bi ji deh li erdê nedin. Welo bi çarşefa. Êdeyî de ev pîrek herin di govendê de bireqsin. Avaya pîrekê alî bota axlebê wa va kiras mirasa li xwe dikin. Ya kiras bê çi ne bi kiras bê çi ya. Dîsa rût û tazîn ya. Xwe dihejên û xwe direqisên hemû devera laşê wa dihejê. Guneha bi kêr nayê. Dek bêje di îşekî giran de û zor de dişuxulim ma ku ez rojiya xwe qeza bikim çê dibe? Nexêr. Zilam wê heyva Remezanê nikare bê wele îşê min î giran e naxwaz rojî nagirim. Bila dev ji îşê xwe berdê. Heyvekê neşixulê qey wê ji nêza mirê. Nexêr. Lê mesela îşê paleyiyê ye. Ya paleyî çênabê tu bihêlê. Çiqa herê zerar e. Tê herê tu palevanî, tê herê paleyiyê di havînî de. Welew tu zanê siba tê herê paleyiyê jî tê niyeta xwe bênê. Rava paşî bê, niyeta xwe rojiyê bêne û sibehê herê paleyiya xwe jî bike. De êdî saet li çenda te îdare kir heta çenda tê rojiya xwe bigirê. Gotî êdî te hew îdare kir tê li wê dê bifitirê. Lê sêrî de tu bê wela naçim paleya min heye ez rojî nagirim çê nabê. Erê. Reng bi rihê xwestan bêje ka bêje bêje dibê ji fêrê tirê me îro te kerê tira xwe peqand birayê min de got ma çima te peqandiye em got ma sîdek çi vir bêje ka me tiştekî bêje. Erê herê te çima te kelê tirê teqandiya birayê min ji min re dibêje dibê ma te çima te kel peqandiya yanî te çima peqandiye gelo Ne cihê suretê bû te suret kiriya, gelo kortik hebûn di wê rê de, te te hêdî neçûwa heger ew rê li rêke naxweş bê û te bi suret çûbê û hemû kortik bê û bel bê û devere bê sûnc sûncê te ya. Yan te barê wê te zêde giran kiribê dîsa sûncê wê heqê birayê te heye bê ma te çima tekel peqand. Lê ya piştî te bar giran nekiriye û piştî rê na tu xetayê rê nîne û tu sûncê te nîne birayê te îne heqe ku ji te re dibêje ma te çima tekel peqand ê peqeha. Ê bila ne peqeha bana. Seyda hevalek dibêje ma li Tirkiye edalet heye rastî be. Yahu adalet adalet çi ya? Rabbi alemi dibê ve temmet kelimetu rabbike adlen ve sidqa. Gotinê Rabbê te yani ev Kur'an timam bûye. Bi adaletê û bi rastî. Yanî edalet di gotinê Allah Teala de yanî di qanûna wî de ye. Yanî di anayasa Xwedê, di şerîeta Xwedê de edalet heye. Heger ev Quran, ev qanûna Xwedê, ev anayasa Xwedê bibê hakim, bibê anayasa wê edalet çêbibê. Heger ev ne anayasa bê. Heger ev nebe qanûn û mehkeme, edalet çênabe. Dera ku îslam lê ne hakim be, dera ku qanûnê beşerî hakim bin weke laîqliqê û demokrasiyê û komunîzmê û sosyalîzmê, Îstanbul Sozleşme û wiha renga, dera ku ew lê hakim be, edalet ji binî lê nîne. Kî çi dibêje bila bêje. Halê hazir di dinyayê de li dewletê dinyayê kêjan dewleta îslam hakim a? Li yek dewletê îslam hakim nîne. Tu dewleteke îslamê û şerîeta îslamê nînin. Dera ku îslam lê ne hakim bê li wê dirê edalet nîne û xilas. Fêm bû? Li ti devera dinyayê edalet nîne. Dovma sede dovma. Fêm bû gelî temaşevana? Deq. Erê. Ma dovma heram in an nû? Deq. Belê heram û guneh in. Çê nabê. Belê. Hevalê Nesîm. Baş e pirsa te zaf xweş bû. Û hediyê te jî baş e mala te jê re ava, mala te ava Xwedê ji te razî bê. Van hevalê ku ji me re hediye rê kirin mala we tev de ava Xwedê ji we razî bê. Ez çikê bişêne lo. Yê got şên hemîş neş TikTok. Baş e. Lê gula ev ê neşênin. Heyt perê xwe dikê xisar. Hediye ku Êdî neke gul. Hediye ku TikTokê tên heram in na. Ev pera, ev hediye ku ji TikTokê re, ji TikTokê hûn dişênin ma çawa ye? Yaw heger ew kesê ku hûn jê re hediya dişênin, heger ji wî kesî re hûn dişênin ku tişta qenc û baş bike, hingî ne ne heram e. Lê tişta fehş û çepal û pîs bike hingî heram e guneh e. Fêm bû? Gelî temaşevana Seyda dibê hin pîrek xwe divekin û dibêjin hediya ji me re bişên ma guna. Belê, evan pîrekê bêedeb û bêheya, zilamê bêedeb û bêheya fehş û çepal û pîs ku di va TikToka de canlı yayîna dikin, ji xwe wana bi wê canlı yayîna xwe gunehkar dibin û ku win jî ji wa re hediya dişên wî jî şirîkê wî gunhîna. Fêm bû? Seyda dikî nivîsandiye gotî min çêlê teng çawa dibînê. Cilê teng. Cilê teng çawa ye? Ana pîreka Misliman cilê teng, kurt û tenik li xwe bike heram e guneh e. Cilê pîreka Misliman divê ku fereh bin, dirêj bin û stûr bin. Ev cilê teng û li xwe dikin Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê kasiyatun ariyatun. A bi cil in lê rût û tazî ne. Erê. Fêm bû gelê temaşevanan. Ezena her Müslüman mana kelîma şehadetê dibê ku zanibê. Gelek cara di TikTokê de halo ê got tên kamerayê dişênin. Ez her tim vê pirsê ji wa dikim di TikTokê de canî yayî notê ku mêvanê min tên. Ez dibê mana kelîma şehadetê eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resulullah mana wê çi ye? Zehfê millet mana wê nizanin. Halo dibêjin. Yê ku zehf zanayê dizanê dibêjin çi? Dibê Xwedê yek a Muhammed Resulê wî ya. Ya tamam rast a. Xuda yekî bi tenê ya. Allah yek a. Allahu ehed. Lê belê di vir de mana wê ne ew a. Di eşhedû en la îlahe îllallah de nabêje Allah yek e. Dibêje Allah pê be tu îlahê heq nînin. Allah bi tenê îlah tiye heq dike. Mana îlah çi ya? Mana îlah Ê ku emr û fermana li me bike û em jî emr û fermanê wî li xwe qebûl bikin. Yanî heqê qanûnçêkirinê, heqê yonetimê, heqê yasa serbestkirin û yasaxkirinê di destê kê de ye? Ev îlahtî jê re tê gotin. Ev îlahtî ne heqê ti kesî ye îllallah ji Allah pê ve. Ha mana wê ev a. Yanî em ji Allah Teala pê ve. Qanûn û nîzam û sîstema ti kesî dî qebûl nakin. Kî zidî vê qanûna Xwedê qanûnekê çêke ew xwe îlah qebûl dike. Divê ku em wî îlahî red bikin, înkar bikin. Em dibê la îlaha, tu îlahekî qebûl nakim îllallah ji Allah pê ve. Belê. Rast e eva destê min de Quran e. Serê kêlîkê şanî we dikim yanî tu gunehek di vir de nîne ku ez halo bi ji deh şanî we dikim û ez halo destê xwe lê dikim tu guneh tê de nîne gelî temaşevanan. Gama zilam karê çar pîreka re bizewce ma ne heram e. Heram bir wilo dibêje. Zilamek Zilamekî Misliman heta çar pîrekan re jî helal e karê bizewicê. Lê belê gava zewicî jî divê ku çi bike? Di navbera wa de edaletê bike. Di jinê wî hene wa weke hev bigire, weke hev. Ê niha çi dikin? Ê ku jina di dua têne êdî dev jî ya ewil berdê. Guh lê nake. Naçê mala wê. Pera nadîde, xwarinê nadîde, cila nadîde ya zulm e neheqî ya. Ya ne wêne. Ya ku te anî wa weke hev bigira. Xwarina wa, cilê wa, vexwarina wa. Ez ji te re bêjim mana bi şevê doro doro. Rojekê li mala wê, rojekê li mala ya dî. Ê niha çi dikin? Ê ku jina di dua tenê dî ya ewil terk dike bi timamî dev jê diberdê. Ya viya zulm e neheqî ye. Erê. Destmêj ji amojina mo dişkê an na belê dişkê amojina te xerîb a, xalojina te xerîb a, jinbira te xerîb a. Destmêja te jê dişkê çawa jê naşkê? Ma go amê te wê jina xwe berdê tu nikarî herê pê re bizewicî. Yan hê amê te ew jin nanî ba nema te nikarî warê ji xwe re bênê belê. Destmêj dişkê. Gelî temaşevana em ê ayeteke dî jî bêjin ka heta pirs hene hûn ji min re bêjin. Divê min bi teqsîta ereba standiye ma guneha an nû. Yaw te bi faîz yanî te çilo te standiye. Yanî te çiwa erebe ji yekî kiriye. Gotiye mesela bi sed milyarî. Ka niha 20 milyara pêşin bide min û wayê dî jî her hey tê bidê min tişt nabê. Lê te pere ji banqê standibê. Te pere ji banqê standibin û tu bêyî de ez ê wa pera teqsît teqsît û li banqê vegerim aviye heram a. Seydayek dibêje filîma de pîreka rûtin ma helal no filîm. Ê? Yek dibêje filîma de filîmê ku em lê dimezênin pîreka rûtin ma helal in û mezin. Di va televîzyona de di va dîzî filîmiya de dibê pîreka rût û tazînin ma çawa ye? Ya di va dîzî filîmiya de welo pîrek çarşef jî bê heram e guneh. Lewra ew filîm Ne ji wê rûtbûna xwe tenê gunehbûnê distênê. Fikrê wî filîmî, mîjiyê wî filîmî, masaja wî filîmî ziddî îslamê ye. Ew filîm ziddî îslamê hatiye çêkirin. Wî dî rûtbûn û tazîbûnî cil dereha. Ji xwe dew heram e. Rûtbûn û tazîbûn heramiyeke bi serê xwe ya. Ew fikr û masaj û tişta ku dibêje êdî ew ziddî îslamê ya, ew hê êdî gunehtir a. Lê ez kurikik herê pora xwe biçênê helal an çilo ye guneh an? Belê yek pora xwe biçênê çê dibe yanî por mesela keçel a ez ê porê biçênim çê dibe. Yaw zavê min ho ma destmêj dişkê yan na? Yaw zavayê te yanî got xeswa wî bî. Xesû û zava destmêja wan jem naşkê. Xezûr û bûk. Û xezûr û bûk jem naşkê. Lê tu dibê zavayê min a. Yanî mêrê xwe hat te bê. Yanî diş. Ê tu zavayê ma ne zavayê te ye zavayê diya te ya. Mêrê xwe hat te bê destmêja te û jê dişkê. Dişkê. Lê xesû û zava destmêja wan jê min şikê. Sedayek vê ma qeder çi ye dikarê heqê vê de tiştekî. Ya qeder çi ye ilmê Xwedê ezelî ye. Ev meseleke dûvdirêj e. Em nikarin wilo telefonê de niha xweşik bidine fêmkirin. Ancak tu li min bigerê û piştre xweşik. Ez ji te re bêjim ya tê fêm kê ya tu fêm nakê. Meseleke dûvdirêj e. Dibê ku em bawer bikin qeder mana ilmê Xwedê yî ezelî ye û xilas. Ev hevalê Abdullah ka bêje pirsa xwe dibê hema tu pirsa min cewab nadê. Tu li ê TikTokê tenê cewab didê. Hevalê Abdullah pirsa xwe dîsa binivîsêne. El benda temam. Dibê bavê min di nîvê Remezanê de wê derziya li xwe bidê ma rojî xira dibê an na. Ya bi roj rojî bi derziya xira nabê. Lê heger ev derziya koronayê bê emanet emanet li xwe nedin. Gelî temaşevana. Kî win nas dikin aqrebayê we nasê we filanê we îxtiyar te dît bê kamê korona aşî li we bidin. Wê derziya koronayê li xwe nedin. Lê ewle nebin. Vaye gelekê ku em wan nas dikin îxtiyar in heta niha êş bi wan neketibû. Asip û saxlem bûn. Piştî vê derziyê re mirin. Heta derzî li xwe nedabûn. Heta derzî li xwe nedabûn ez sik û saxlem bûn. Ev saleke dibê nexweşî heye, nexweşî heye, heye, heye. Negihabû va kal û pîrê ku em wan nas dikin. Piştî vê aşiyê re ku ev derziya koronayê li xwe dan, piştî wê re nexweş ketin û zehfê wan mirin. Erê. Gelî temaşevana. Emanet emanet vê derziya koronayê li xwe nedin. Ya û kafira çêkiriya milê ewle nabin. Fêm bû? Ez nivişta çênakim. Ya yekî jina xwe re sê care gotiya berda ba tu ji min berdayî bê tu ji min berdayî bê ê tamam hate berdan lê belê bi yek telaqî hate berdan. Ka veke dixwaze çend deqa. Bila derî bikirî mesela. Derî jî bê pencere jî bê. Derî bê bila derî bikirî. Ferq nake. Bila derî bikirî. Wala zêde germ. Ya ka vê mîşa fîşa ceyranê jê derxa. Zêdayî de mamoste biliya xwe re resmê gezmê guneha. Ya haram e guneha sed caran dibêjin. Kurik û keçik bê nîkah ev ne sevgilîtî ye ev zina ye zina tamam. Yaw jina te jin û mêr sevgiliyê hev in yaw tu jina xwe bigerin. Çima bê nîkah tê herê bigir ev zina ye. Allah Allah. Êna xwe yek jî xweha te bi yekî re bibê sevgilî û xweha te û ew derkevin çawa ye xweş e tê qebûl kê. Heke tu bê erê ez ê qebûl kim tu deyûzî bênamûsî. Heke tu bê ez qebûl nakim êna xwe tu jî bi keça xelkê re dernekeve. Gelê temaşewana. Ya qeder Xwedê meseleka a kûr a dûvdirêj a. Erê ez nikarim niha bêjim. Erê. Ya telefona xwe ez ê ji we re bêjim. Bi riya telefonê li min bigerin. 0535 376 0908. 535 376 0908 Peyre li min bigerin. Piştî weşana zindî li min bigerin. Seyda yek bê ma insanek intihar bike ma çi ye? Yaw insanekî xwe intihar bike qetla xwe dike stû xwe de guneh e. Cihê wî ceheneme ye wê cezayê xwe kişênê. Gelî temaşevanê Facebookê mala we ava em bûne 250 bi xêra xwe parve bikin, paylaşme bikin. Yaw mîras Mîrasa pîrekê jî di îslamê de heye. Heqê pîrekê jî di mîrasê de heye. Gava yek bimrê mîrasa wî bavî digihê kurê wî jî û digihê keça wî jî û digihê jina wî jî. Divê got behra keça jî em bidine wa. Behra xweyê xwe em bidinê de. Em ji wa bistênin zulme û neheqiya. Demê ma dikare behsa cenabetiyê bike. Yaw cenabetî çawa ya? Tê bê ez bi niyetim cenabetiyê ser xwe rakim û tê avê bi xwe de bikê temam. Şertê dibê ma îmam nîkahî şert. Ya ne îmam nîkahî, dînî nîkah. Bê nîkaha dînî jin û mêr nabine jin û mêrê hev. Zilam û pîrek bê nîkaha dînî çênabê. Û belê pîrek li mêja înê ser pîreka ne ferz a. Sedek bê ma rojbûna hov xwe qutlamiş. Doğum günî, nexêr doğum günî adetekî ji nav kafira hatiye nav me dibê ku em çênekin. Tamam telefona xwe ji te re dibêjim he ava zê li vê dê binivîsênim. Seyda sayfa başlangıca sayfa. Ha hûn mesajê binivîsênin. Başa tuttur Seyda başa tuttur. Ava zê numara xwe yaz kim 0535 376 09 08. Lê piştî weşanê min bigerin Seyda. Niha li min negerin piştî weşana zindî li min bigerin. Seyda dibê ma estetîka bêvlê heram a na. Estetîk ya bêvla ta xwar û mehr û bê. Dikarî ez ê rast bikim. Lê wekî dî yani Dayikî gotiye ez kurê Hacî İbrahîmê Xelîlî me çê baş. Ser çavan re ehlen we sehlen. Seyda yek bê ma xwendina zarokê keçik. Belê. Got keçik bixwîne ma çawa ye? Yaw çi kurik bê çi keçik bê ferq nake. Gava kurik û keçik di van mektebê îro de ana ev sîstemê dinyayê dewletê dinyayê hemû xeyrî îslamî eğîtîmê didin. Eğîtîma wan ne li gorî îslamê ya. Kurik û keçik nav hev de ne rot û tazîn in. Di wir de tiştê zaf xeyrî îslamî têne gotin. Temam tiştine menfîeta dinyayê hene. Lê zaf tiştê haram û guneh têne gotin. Ev hingî eğîtîmeke li gorî îslamê nîne. Ev ziddî îslamê ye. Bi vî awayî kurik û keçik nav hev de dixwînin haram e guneh e. Erê. Seyda kuaför ya da berber dam hov bişuxle çi be. Di kuafêrê de got zilam kuafêrtiya pîreka bike, pîrek herê kuafêrê û zilam dest bidiyê de pora wê çê bike ji xwe heram e guneh e û pîrek jî bê heger pîrek Ya zilama çêk. Û wê pîrekê xweşik bike û wê derxê derva ew pîrek yê xwe ne ji zilamê xwe re xwe xweşik ke. Pîreke rût û tazî ya wê xwe xweşik ke û derxike vê derva hingî ev guneh ji wê zilamê re jî heye û ji wê pîrekê re jî heye. Erê. Dayik bêje piyê sek kişkestibû min jî tedavî lê kir ma Baş. Heywaneke seqet bê te alîkariya wî bike ne guneha. Ka xêra xwe dî derî bigire wala bû serma. Erê. Dema mod zor mod zoriyê da vira bike haram. Ya çawa mesela di zoriyê de ez ê virakim. Ê divê ku em wê dê çilo vir yanî. Yani di zoriyê de çilo. Yani ku tu zanibê wê xelk zirarekê bidine te ne guneha. Yani Erê mesela di cihadê de belê levanîna jin û mêrasê de Erê. Ana mêr ji jina xwe re ji bo ku dilê wê xweş bike vira bike. Jin ji mêrê xwe re ji bo ku dilê mêrê xwe xweş bike vira bike. Hengî karê ev ne guneha. Yana ji te re bêjim yekî zalim ketiye pey mezlûmekî de wî bigire wê zerarê bidiyê de ew jî ji ber baz dide xwe diveşêrê li deverekê û ji te dipirsê dibê ma kanî tu zanî ku dê be çi we tu dibê wela ez nizanim yan bi vira tu dibê wela birêke dî be çi û deqene tu berê wî zalimî ser biguherênê hingî ne guneha. Ya sa mo sa xwedî bike ne guneha lê newne mala ma. Te dît ana wa têne hundirwê xwe bi wan re xwarinê dixwin û li ereba xwe siwar dikin ew hingî bi kêr nayê. Lê bila li devê dêrî bê sa tişt nabê. Dosya vat dipirsin bên ma Newroz çilo ye? Newroz çawa ye? Ya ji mislimanan re du eyd hene. Eyda Remezanê heye, eyda Remezanê heye û eyda Haciya heye. Ji van her du eyda pê ve em ti eydê dî pîroz nakin. Ne eydê dewleta, ne yê orguta, ne yê partiya, ne yê ti eydê dî em pîroz nakin. Û xilas. Ev eydê ku her dewleteke dinyayê de eydine wan hene. Mesela dibê eyda cumhuriyetê. Ya di cumhuriyetê de înqîlab û dewrim li îslamê hatiye kirin. Wê rojê dikine eyd. Yekî misliman çênabe wê eydê pîroz bike. Tamam. Newroz jî eynî weke wê ya. Aferin. Seyda dibê em di înşatê de dişuxulin carna em naçin mêja înê ma guneha. Ya gava tu karibê herê tu mecbûrî herê. Berê. Seydayê Feyzullah Yalçın jî gotiye Seyda xwe hêrs neke. Ha. Berê Seyda ka TikTokê de Seyda. Belê Seyda. Seyda ser çavala tî ehlen ve sehlen. Wala rast e Xwedê ez nizanim hêdî biştexlim Seyda. Û meselenin hena dua mesela de ji biniye nizanim hêdî biştexlim. Hengî mesele wilo Êdî ez jî ez xwe hêrs dikim. Erê. Gelê temaşevanan. Qandîl. Ya hinek qandîl hene hinek nîne. Mesela şeva Mi'racê û şeva Qedrê heye lê ev şeva dibê beraat û çi nabê yeke diya falan ew nînin. Na na Mi'rac heye şeva Mi'racê heye. Lê yanî ji bo Mi'racê ne lazim e tu tiştekî bike yanî. Yanî îşev şeva Mi'racê temam şeveke wilo pîroz di Îslamê de heye. Lê ji bo wê got ez ê rojî bigirim. Yan îbadetekî xasê bi wê şêvê ve nîna. Hat şeva qedrê de pîrozbahiyeke wê heye û tu ji bo wê bimênê şiyar heta serê sibehê ew ya xêra wê heye. Lê ew regaîb û beraet ew tiştekî wilo nîna. Belê. Desmê ja mihov ji dişê dişkiya nû. Hevalekî gotiye ma mihov sewta bidê çawa ye? Hiç ne baş. Sewt yani oy, ray. Dewletê dünyayê sîstema wan xeyrî îslam a. Anayasa yekê jî ne îslam a. Hemû qanûnê beşerî ne layîqliq û demokrasî û komûnîzm û sosyalîzmî ye. Ê naxwe seçima ku di bin wê sîstemê de were kirin ewan seçima jî xeyrî îslamî ne. Ewan partiyê layîqliqê û demokrasiyê nîzam û sîstem û wan a xeyrî îslamî ye. Dibê ku em terefdariya yek partiyê jî nekin. Em neçin ser wê sendûqê, em raya xwe nedine yek partiyê jî. Fêm bû gelî temaşevanan. Erê. Ancak dewlet îslamî bê, anayasa wê, qanûna wê îslam bê, êdî hingî xelîfeyekî îslamê bi moşaweret, em moşaweretê bikin ka bê ma bila kî xelîfeyê îslamê bê, me bi qanûna Xwedê me rêveber û yonetme bikê. A di wir de çêdibê. Lê gava qanûn beşerî bê, layîqliq û demokrasî bê, ev seçim kêr nayê. Hevalê Botan, ez dîsa telefona xwe bêjim ka di TikTokê de hinek bi xêra xwe binivîsênin. Gelî temaşevana va em TikTokê de dinivîsênin hinek heval 0535 376 09 08. Nexêr. Ti partî halê hazir îslamî nînin. A partî, B partî, C partî ferq nîne. Gava dewlet yonetima wê qanûna beşerî bê, layîqliq û demokrasî bê, partiyê di bin wê sêhwanê de hemû weke hev in. Ev 90 sal e ev layîqliq û demokrasî hakim e. Partiyê normal îslamî jî goya hatina nîvana yek xizmet ji îslamê re nekiriye. Nikarin bikin yaw di bin di bin kontrola layîqliqê de partîkek wê çilo ji îslamê re karibê xizmetê bikî. Ne mumkun e ya. Ji xapandinê pê ve ne ti tiştî diya. Ma ev 90 sala ji vê sîstemê sîstema layîqliqê ji vê dewletê partiyê goya îslamî xilas nebûne, kêm nebûne. Ka vana ji îslamê re çi kiriye? Çerxê layîqliqê tam sir'et digerê. Ka partiyê îslamî, ka cemaetê îslamî, ka van terîqetê îslamî? Cemaet û terîqet û partiyê goyê îslamî ku di bin kontrola layîqliqê de bin, ti menfîeta wan ji îslamê re nîne. Ê Seyda ji me re dibêje dibê xwe hêrs neka. Seyda ava min nikarîbû xwe di vir de hêrs nekim. Seydayê Feyzullah gotiya xwe hêrs neka. Êdî ez nikarim xwe di vir de hêrs nekim. Seyda. Nexêr tirba mo nikarê neqil bikê û ji wir bibê dereke dî. Ev ne dengê baranê ye. Maşallah baran tê. Gelî temaşevanan li gundê Xelîla baran tê. Ya dibê roja jina heştê adarê roja jina ye. Ya çi roja jina ye? Ê êdî çi qewmî? Êdî ava heştê adarê derbas bi salê carekê tê. Pîrek di wir de ji koletiyê azad dibin. Êva roj hat derbas bû. Ew pîrek dîsa eynî koletiyê dikin. Ew pîrek dîsa sibê heta êvarî diçin li fabrîqê, li şirketê, li daîrê sibê heta êvarî îş dikin. Ji patronê xwe re, ji wê şirketê re, ji wê filanê re, di wê teyarê de hostêsê dikin. Pîreka Îslamê dibê bila pîrek li mala xwe rûnê, Îslam dibê bila jin li mala xwe rûnê û mêrê wê mecbûr e wê xwedî bike, perê wê, xwarina wê, cilê wê bênê ber destê wê. Lê sîstema beşerî layîqliq û demokrasî û kapîtalîzm û komûnîzm û sosyalîzm dibê na wela pîrek jî mecbûr e bila derkeve herê li şantiyê, li înşaata, li daîrê, li şirketa, di otêla de, di vir û dera dinê de bila bişixulê. Ka heqê ku dane pîrekê? Yaw. Van orgutê pîreka û dewlet dibê heqê pîrekê pîrek pîrek roja pîreka. Yaw di hemû dewletê dinyayê de kerxane hene kerxane. Fuhûşxane hene. Pîrekê ew dewlet pîrekê difroşê ser bedena wê ser goştê wê pera qezenc dike vergiyê distênê û êdî dibê 8 Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Yaw pîrek ey hege tu rast î ev orgutê pîreka dibê qadin heqlarî derneklerî filan ewil herin wa pîrekê di kerxana de ji kerxanê xilas bikin azad bikin. Ne awa tu salê carekê gulekê her bidê destê wa. Fêm bû? Di va televîzyona de rek pîreka reklam dikin ev şirketê mankêna hena Qîzê misilmana hemû tazî kina rût kirina wa dikina mankên goştê wa reklam dikin ji xelkê re. Ev e êdî azadiya pîrekê ozgurlika pîrekê qadinler gunî. Reklama bê jina rût û tazî nîne. Reklameke bê pîreka rût û tazî nîne. Ha reklama vê qedehê bikin. Reklama çi bikin? Malzeme heta malzeme înşaatê ha mezin malzeme înşaatê cana reklam dikin pîrek reklam dikin. Ya çi îşê malzeme înşaatê û pîrekê peve heye? Ya wana reklama firaxekê bikin pîrek reklam bikin normal e. Na min bêtê firax û pîrek axleb firax ji bo pîrekan e. Dîsa pîreka rût û tazî çima reklama wî silhî wê firaxê wê qedehê wî kepçî û çetelî dike? Ê pîreka rot û tazî. Ya û reklama gufrêtekê dike, reklama çeqolatekê dike, reklama dondurmekê dike, reklama çi be pîreka rot û tazî ye. Reklama bê pîrek nîne. Ava pîrekê li wê de dişixulênin. Ey pîrek no. Goştê we ji xwe re dişixulênin, li ser goştê we pera qezenc dikin. Wî dî salê carekê wê kulîlkekê, çîçekê kine destên we de yê bê qadinler gunî qutlî olsun û hûn jî ehmeq in hûn ê bawer bikin. Îslamê heq û hiqûq daye pîrekê. Devera ku pîrek Kerxane lê hebin bila ew der behsa heqê pîreka lê nekin. Erê. Wa pîrek firotiye kiriye reklam goştê wê hûn difiroşin. Ser pişta wê, bedena wê, namûsa wê hûn pera qezenç dikin, vêrgiyê distênin. An dibê qadin heqlerî. Kanî qadin heqlerî? Saat bû çi? Maşallah. Ne besa gelê temaşevanan. Em ê vê dê weşana xwe bi dawî bikin. Vanê Facebookê mala we tev dava û yê TikTokê jî maşallah zêde bûn. Ê TikTokê jî zêde bûn. Zêde ev hemester heft tiştek pirsê bi xal û xerzê bi hêdûr neştexla. Guneha yan na, ka tişî bixwînim zêde min fêm nekir. Divê çi? Bi xal û xerzê bi hêdûr naştexilê. Guneha Dûre naştexil. Xal û xerzê ve dûre naştexilin gunah ne. Ha. Xal û xwarzê ya Musliman pebre neştexilin. Belê je min xeydî guneha herama. Lê wextê ku mesela ez zulmê li te dikim, ez neheqiyê li te dikim, hingî tu xwe ji min bixeydînî ne guneh. Lê ew carekê min xetakek li bara te kiriye bes xwe ji min bixeydîne. Lê wextê ku ez wê xetaya xwe, wê zulma xwe berdewamî bikim, tu karê xwe ji min bixeydînî. Lê carekê min xetakek kir, niha êdî ez wê xeta xwe dewam nakim, ez tobe kirim, min poşman im, heyra temam min carekê xetakek kir. Gelê temaşanê Facebookê bi xêra xwe paylaşma bikin û vîdeoyê me û sayfa me taqîb bikin. Vîdeoyê me biecibênin û sayfa me taqîb bikin. Ana ev sayfa me di Facebookê de taqîb bikin. Û qenala me YouTubeê jî heye. YouTube. Mala Abdullah Kurdî Xelîla di YouTubeê de binivîsênin. Qenala me YouTubeê jî bi lê bibine abone. Vîdeoyê wê ji hevdû re bişênin. Begen bikin bila xêra we bê gelê temaşevanan. Belê ana 220 heb di Facebookê de li me temaşe dikê. Ev 220. Bi xêra xwe herin YouTubeê vekin û di YouTubeê de li me bibine abone. Tamam. Ya ji bo beraetê va qendîla rojî tune ye. Ne me got diqe şeva qedrê pîroz e û şeva Mi'racê. Lê dîsa ji bo şeva Mi'racê îbadetekî xasê pê ve nîne. Û ji bo beraetê wa ji xwe ji binî tiştek tune ye. Belê gelê temaşe me ne Facebooka min jî di Facebookê de sayfa min heye dibê Mela Abdullah Kurdî Xelîla. Û di YouTubeê de jî Mela Abdullah Kurdî Xelîla. Di Instagramê de jî Mela Abdullah Kurdî Xelîla. Di hemû devera de û di TikTokê de jî Mela Abdullah Kurdî. Ev xêra xwe me taqîb bikin, me bişopênin. Hevalê Hacî Tewfîq ji Qeterê ser çavala Aleykum selam ji te re û ji hevalê te re ji we teva re em jî silafê xwe dişênin Aleykum selam Xwedê ji we razî bê. Belê ka bê ma hûn îşekî me jî li wa de nabînin. Îşekî wilo li gorî ku bi kêrî me werê bi kêrî layiqê malatiyê bê. Yani em ji wekî dî ti îşê dî fêm nakin îşê tercûmantiyê bê. Ez ji te re bêjim îşê ziman bê tiştê wilo înşallah em ê ji heq dertên. Gelê temaşevanan. Bes e, em ê li vê dirê bidine sekinandin. Bimênin di xêr û xweşiyê de, mala we tev de ava. Herin Tik YouTube'a me YouTube. Qenala me YouTubeê niha bibine abone. Bila aboneyê me zêde bin di YouTubeê de. Mala Abdullah Kurdî Xelîla binivîsênin û vîdeoyê me nêzîka 900 900 vîdeoyê me di YouTubeê de heye. Wan vîdeoyê me paylaşma bikin, bişênin. Belê. Hevalê Aras Merheba ser çavan ehlen we sehlen. Ya hevalê Aras te hatibûyî Xelîlayê û min tu nedîtî û mesaja te min dereng dît qusurê nemêzêna me hevdû nedît min telefonî ji te re şiyan bi xêra xwe tu li min bigerê baş e. Telefonê min di mesajê ji te re şiyandiya. Belê bimê xêr xweşê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Çi bû şey? Çi ne hoş geldin. Virüs hali. Tu TikTokê derkeve zêde an na? Ji TikTokê. Belê em ê ji TikTokê jî derkevin. Gelê temaşevanan. Dibê yekî pirsiya. Dibê dera ku av lê nebê mamê teyemum kirin an na. Belê dera ku av lê nebê yan av hebê jî ku laşê te jî seqet bê, birîndar bê, tu avê lê kê û tu zanibê wê kul bê, wê dereng rehet bibê, hingî dikarê teyemum bigirê. Ha. Wala heval ez mane xewna nizanim yanî. Vê got ez çavê xwe digirim tiştine têne ber çavê min wala nizanim. Yani belê bi gelî temaşevana min xêr xweşê de selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ji Kercosê aleykum selam gundê Hîsar. Hesarê Hesar. Ha. Mehmet Suud Koç. Bu işe.